انت شامة؟ انت شامة. إيه كمان حفظتي انت؟ Ev dema ku endamên berevaniya sivîl ên Sûrî Kum Spî li bakurê Rojavayê Sûriyê, Şam, keça Sûrî ya 9 salî ji bin kavilên avahiyeke herifî ji ber erdheja di 6ê Sibatê de çêbûbû rizgar dikin. هي الصغيرة المي ايه ايه بشرب نص عمري. فكرة معي. Niha Şam li nexweşxaneyeke Idlibê ji aliyê tîmeke pizîşkên pispor tê dermankirin. لأنه كان صايم. Lingê wê zararên zêde di bin kavilan de dîtine. This will most probably die. أكل شيء اليوم؟ بردان؟ Hemû reh û damarên xwînê têk çûne. Lewra metirsî heye lingên wê bên birîn. طفل شام وحدة من حالات اللي وردت المشافي. Şam yek ji wan çend nexweşên ku hatine nexweşxaneyên navçeyê ye. Şam rûbirûyê têkçûna reh û damarên her du lingên xwe bûye. Divê dilê wê di bin çavdêriyê de be. Mixabin rewşên wiha ku zêde di bin kavilan de mane, dibe ku rûbirûyê birîna lingan bibin. Mistefa jî rizgarbûyekî erdheja 6ê Sibatê ye li bakurê Rojavayê Sûriyê. Got 10-11 demjimêran di bin kavilan de mabû. Metirsî heye lingê xwe ji dest bide. رجلي وايدي ما فيهن حركه، هلا رجلي بالمره كانت، ايدي شوي صغيره. Min nikarîbû ling û destê xwe bilivînim. Piştre min karîbû hinekî destê xwe bilivînim. Pizîşk dibêje reh û damarê min têk çûne. Pêwîstiya destê min bi çareserkirina fizîkî heye. Lê ji 6-7 rojan ve lingê min di navbera ran û sîvanokê de vekirine da ku xwîna pîs derxîne. من الفخذ للحوض ناطرين ليفش الألم ويروح الدم والألم الفاسد اللي فيها. Li gor Rêveberiya Tenduristiyê ya Idlibê 30% rizgarbûyên erdheja 6ê Sibatê li bakurê Rojavayê Sûriyê reh û damarên dest û lingên wan ji ber demeke zêde di bin kavilan de mane têk çûne. يا الله يا دكتور. يلا هلا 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 هيا تعال. Hejmara wan jî zêdeyî 2000 kes derbas kiriye. Oloxan, Rûdaw.